Rastî ve wextik dirêj e, taybetî 5-6 salên dawî ne ji 2015 heta îro. Mixabin Tirkiye em bicî bi desthilatdariya AKP û tifaqa MHP re kirî ve dijberî Kurda ne bes dijberî HDP em bêjî siyasetek nû polîtîkakî nû bi êxistina meriyetê de wekî hûn dizanin e vê wextê dawiyê jî em bicî wekî ji bo ku HDP bigirine wekî em bicî bi siyasetê qedexe bike ji bo yên gelê Kurd û yên ku piştgiriya HDP dike ji bo siyasetê qedexe bike mixabin dijî hiqûqê biryarek siyasî em bêjin wekî bi talîmatek siyasî ser dozgeriyê mixabin dozik vekirî bû û her wiha wekî em bêjin pêşin û çend rojekê Ömer Faruk Gergerlioğlu parlamenterê me yê Kocaeliyê jî mixabin dîsa biryarek siyasî û ji der ji derveyê hiqûqê parlamenteriya hat xistin û hat girtin niha li girtîgehê de ye. Yanî îro em bêjin siyaseta qada siyaseta Tirkiye de qada siyaseta Bakur de AKP HDP bû xwe em bêjin wekê astengê dibînin bo pêşeroja xwe wekê tehlûkê dibînin. Yanî ji bo siyaseta xwe. Çunku em bêjin wekê hedefên wê armancên wê yên 2023 hene ku hilbijartinê de dîsa bi tenê serê xwe ser bikevit. Lê heta ku HDP heye, heta ku siyasetmedarên HDP hene dizanit nikare bi ser bikevit. Lê her kes vê dizanit yanî wekê HDP wekî em bêjin siyasetmedarên HDP ew çiqa bi doza xwe vekin jî em bêjin wekî rêxistina me jî biryar dabî ku heta dawiyê jî bi ser navê HDP em ê bi siyaseta xwe bikin. Heta dawiyê jî em ê li pêşberî va zext û zorên wan li ber xwe jî bidine. Û em îro vê dibare jî dibêjine. Em ê îro em bêjin nûnertiya xwe ya Hewlêrê ne, mêvanên me yê jî yê bihatina, em bêjin bo piştgiriyê, piştevaniyê û her ciha ji gelek ciha rastî em bêjî ji civakê û siyasetmedara rastî piştgirîkî mezin ji bo yê HDP'ê heye. Wextin nêz de em bawer in ew ên ku ev biryar dayîn wê têk biçine.